Ya te weke zeyîf e hecî tu an baş çêbû tamam. Îro vaydî girtî ne hînê xwe bigirin. Ew vaydî ava kirî. Ya ya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn te de bi xêr hatin ser çavar hatin. Xwe Teala xêra we te de qebûl bike. Gelê temaşevan bi xêra xwe bê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Yani paylaşme bikin. Ji hevalê xwe re bişên, hevalê xwe davetî vê weşana zindî bikin. Bila temaşevanê me bila zêde bibin û pirsê we jî hebin kerem bikin. Gelê temaşevan pirsê xwe jî binivîsênin. Ya ku em pê re gihan înşallah em ê bersiv bidin û heke hinek man jî ji ber çavê me filitîn jî înşallah hûn qusûrê namêzênin. Ser çavar hatin gelî temaşevanan. Em vê weşana zindî li ser Facebookê jî çêdikin û li ser TikTokê jî em çêdikin gelî temaşevanan. Bila xêra we bê parve bikin. Aleyküm selam Xwedê ji we razî bê gelî temaşevana pirs belê. Pîreke ku ji bo ku bi hemle nebe zarokê çênebin xwe girê bide yaxud heva bi xwe heram e yan helal e? Wala pîreka ku bê çi yanî jin û mêr bê bi timametî dî bes em zaroka çêdikin bes ey dî. Em zaroka hew çêdikin tu mazereteke wa tu filaneke wa nîna ev ya kêr nayê ne caz e heram e guneh e. Xwe Teala daya ku çê bibê. Wezîfa pîrekê ew e ku bê dayik. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bê bizewicin û zêde bibin. Ha zilamek û pîrekek di navbera xwe de qerarê bidê bê wele hê zarokê me hûr kin. Ka bila weke salekê du sala navberekî îstirahetekê em bidinê de. Ka heta bi firê bikeve yekî dî bila wele ew tişt nabe. Lê got bê bi timametî dî em çênakin kê nayê. Yan jî Zilam dixwaze ku çê bibin, jinik dibê na welam nahêlê. Yan jin dixwaze zilam îdî bê em çê nakin. Îdî hingî bi vî şiklî guneh kî nexwaze îdî guneh stû wî de ya. Ya baş ew a ku heta xwe teala bidê bila nesil, zuriyet bila zêde bibê. Mala ku zarokê wê zêde bin bêhtir bereketa wê malê zêdetir e. Xwe teala Bereketê rehmê bi sebeb çil me dike weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ku ne ser xatirê sê kesa bê Xweda Teala rehmê li ser vayê erdê nake. Ew kî na? Yek ser xatirê kal û pîra yanî ku kal û pîr di dinyayê de hene bi xêra wa Xweda Teala rehmê li me dike û ser xatirê zaroka û ser xatirê heywanata. Di wê gundî de, di wê welatî de, di wê malbatê de, di wê malê de çiqa kal û pîr hebin, çiqa zarok hebin, bereket jî wê zêdetir bê. Mala ku kal û pîr tê de nînin, weke nesla niha kal û pîra tehemul nakin, tabêjin huzursiz e vê. Yanî huzur e vî, yanî huzursiz e vî, tabêjin wê dirê. Lewma nê bereket nîne. Yanî jin û mêr dibê bila em tenê bin. Bila kes me re eziz neke. Kal û pîra ji xwe tehemul nakin. Û zarokan jî zêde çê nakin, bê hemdî wiha ke yek dokek çê bûn, ev jî bila îstiraheta me xira nebe. Loma nê bereket di wê malê de nîna. Mala ku kal û pîr tê de tune bê, loma bereket di wê malê de nîna. Piştî salekê du salan wê hevdu berdin. Ev nesla niha ku kal û pîra tehemul nakin, dêna xwe bidinê de, hemû unîversîte mezûnî ne, hemû memûr in, hemû zengîn in. Piştî bi eşq û şewqa xwe jî dizewicin. Di unîversîteyê de bi çar sala pênc sala bi hevdu re heramî jî kirine, flort kirine. Piştî wê re ji ber ku tehemul nakin ku xeswa wa, xezûrê wa, bavê wa, diya wa li cem wa bê. Çi dikin? Taliya talî bereket di wê malê de nîne û digel ku mêrik çar pênc milyar maaş disenê jinik çar pênc milyar. Ew jî li deverekê midûr e, jinik jî li deverekê midûr e. Her du jî midûr in, maaşê wa zêdetir e jî weke yê midûr e û çima bereket di wê malê de nîne? Ji bo ku zarokê wan nînin. Kal û pîrê wan nînin. Ev kal û pîr wê li cem nevîkê xwe, li cem zarokê xwe wê kêf wê huzûrê bibînin. Ne li wê mala dewletê huzûrsiz ev yê. Wê li wê huzûrê nabînin. Huzûr ne di xwarina wa û cihê wa û cilkê wa paqij bûn filan vê van. Bila nav zarokê xwe bin, nanê bi tisî jî bixwin a kêfxweş in. Belê gelê temaşevan e divê ku zarok zêde bin. Yek dibêje ev sê sal in ez eynî kesî di xew de dibînim gelo hikmeteke vî jî heye? Ev sê sal in ez eynî kesî di xew de dibînim hikmeta wê çi ye? Yanî helbet hikmeta wê heye lê belê ez nizanim. Mana xewna ez nizanim. Belê. Promosyon helal e? Wala promosyon helal e yanî em ê wilo bêjin. Lewra ne tiştekî ku bi bazara te û banqê bê tu wilo nake. Ew quruma ku şirketa ku tu maaşê te dirazênî li wê dirê bi banqê re gotiye ez ê va pera li cem te razênim. Tê ma ew jî dibêje ez ê li qasa bidim wa memûrê te wa îşçiyê te. Ev helal e yanî bistêne. Yek dibêje Seyda ma destmêja min ho bi xewê dişkê heye na? Belê. Xewa ku bi hawayê hal û çarmêrekî bê. Yanî meqeda wî, cihê wî wilo qûna wî li erdê baş cih girtibê îhtîmala ku baş ber herê ku zanibê tune ya wilo xwe ve çûbê heta serê sibê jî halo xwe ve çûbê destmêja wî naşkê. Lê wekî dî destmêj dişkê. Dibêje ma gumhor raya xwe bidê dibêjin heram e û hinek cemaet û hinek kes hene dibêjê ehwenî şer e. Nexêr, ti eleqa vê ehwen û şer û vê raya ku didine hinek partiya ji xwe ve got bê yanî bi niyeta ev çêtir e ji wayê dinê, ev nakeve bin hukmê şerê herî sivik de. Nexêr, qet'î em kêr nayê. Dewleta ku yûnetima wê, anayasaya wê, qanûn û nîzama wê ne şerîeta Xwedê bê, ne qanûna Xwedê bê, ne îslam bê, partiyê wê çi reng bin, çi nav bin, bi çi hawayî bê, ev partî xeyrî îslamî ne, ji bo ku dewlet sîstema wê xeyrî îslamî ye, partî jî navê wê welew îslamî jî bê ew partî ne partiya îslamî ye. Divê ku em yek partî jî alîkariyê pê re nekin, em sewta xwe nedin yekê ji wa jî. Hemû ferqa wa jê bi tune ye. Em nakeve bin hukmê ehwen û şer de. Îda meseleke dûvdirêj em nikarin niha berfirhiya wê bêjin. Belê gelê temaşevana kerem kin pirsê we hebin. Bêje me mana la ilahe illallah çi ya? Belê. Mesela di kelîma la ilahe illallah ku kelîma tewhîdê ya. Mana ku em ji îlehtiya Allah pê ve îlehtiya kesê dî qebûl nakin. Em dibên nînin tu îleh ji Allah pê ve. Em nabêjin la xalîqa îlla Allah. Ji Allah pê ve xaliq ê ku kaînat xuliqandiye em xuliqandine ji wî pê ve kes nîne. Xwedê Teala nevê ji me dixwaze. Ji xwe kafir jî di vir de Kafir jî bawer dikin ku Xaliqê kaînatê Allah tenê ye, ew me xuliqandiye. Lê belê bi çi bûne kafir? Îlehtiyê qebûl nakin. Temam Xaliq jî Allah e, ji wî pê ve kesî em nexuliqandine, kaînat nexuliqandiye. Lê belê îleh ji wî pê ve, îleh jî ew tenê, ji wî pê ve îleh nînin. Yanî îleh çi ye? Yê ku emr û fermana qanûn û nîzama deynê û em jî emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî qebûl bikin, aha ji vê re tê gotin îleh. Ji Allah pê bem tî îlahê dî em qebûl nakin. Belê gelî temaşevan bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Zexalekî pirsê gotiya ez hijekê dikim bavê ji min re naxwaze. Bavê min ji min keçikê ji min re naxwaze. Gunha an na gunhê min keve sola. Ya bavê te ne mecbûr e herê ji te re bixwazê. Tu here wê qayîl bika, bavê keçikê, diya keçikê wê qayîl bika here tu ji xwe re bixwaze. Bavê te ne mecbûr e te bizewicênî. Tu mesrefa zewaca xwe bide hev, ewaretiya û serserîtiya neke, ji xwe re bişuxile bixebite, perekê xwe dêne ser hev û here bixwaze. Yanî bavê te ne mecbûr e hema kêfa te ji kê re hat, bavê te herê li pey te wê bixwaze nexêr. Ev sê sal e dibêje me yek xwestiye ji birayê min re û nîşana we kiriya û me nîkaha we jî kiribû sê sal hûn hewil û benda hevdû bûn, jinik ew keçik dibêje ana ez wî naxwazim. Nîkaha wî dikeve nakeve çawa bê? Ev sê sal e nîkah kiriye û êdî niha keçik poşman bûye. Înternet bê nakişênê. Erê dîsa can bê ji ber lo dikevin jî. Tabiya kê bigire dayî? Kîjan nakişênê? Ya min Ahmed Emîn. Dîsa Ahmed Emîn bigire dayî? Biya min bigire. Erê wala kêm bû. Ne zehf ketin ev çend car mesaj şandim goya înternetê edilê. Belê ya te baş e dikişênê. Ya dijî biya min bigire. Em di semê dî biya min bigire. Gelî temaşevana evê Facebookê li qusurê nemêzênin. Da antuba çi ya? Ez jî nizanim ka bê ma antuba nedir? Çi bê cevabay dedin ew tenê yaz kir.